Dikim nakim Kurd nabin yek, kor nabînim. Derdê min heye bi hezara, banga min ji rayedara, neyên lîstoka neyara, werin bibin yek, bes bibin yek. Derdê min Merheba hevalên hêja, hevalên delal, qedirbilind, êvar baş. Dîsa hefteke nû em bi hev re nin, dîsa bi bernameke nû, bi weşaneke nû em bi hev re nin. Ez hêvîdar im hûn baş in, zarokê we, malbata we hê jî baş in. Hêviya min, daxwaziya min başbûna we be. Belê dîsa hefteke tijî me derbas kir bi rastî. Vê hefteyê min mêvan negirtin, min got ez ê tenê weşanê bikim. Hefteya pêş em ê gorê encam binihêrin. Eger ku em hevalên ku werin hebin em ê wana hildin ser weşanê. Belê hevalên hêja kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Ez vê derê ji hemî malbata Zana Tîvê re jî spasiyê xwe û silavê xwe dişînim serê de mamoste Qedrî Zana û malbata Zana TV gê silavê xwe ji we re dişînim. Belê destpêka bernameyê de ez wiha bêjim, belê eva demeke dirêj e, hûn jî dizanin. Li her deverê hat nivîstin zarokeke biçûk û bi yalê kê ve ye ez nizanim hat qetilkirin. Lê girêdayê malbatê em lê dinihêrin, girêdayê wan ne gelek mirovên qirêj in. Zarok zaroka kurde ye lê malbat gelek gelek malbateke qirêj e. Rehma Xwedê lê be lê bira her kes jî cezayê xwe bibîne cezayê wî çi ye. Em zanin ku ev wek mîna çawa bêjim lîstokekê hat kirin wek mîna kompokî wek mîna em bêjin ev lîstokekê qirêj ser vê zarokê hat kirin. Em xemgîn bûn bi rastî. Lê ez dibêjim girêdayê malbatê girêdayê wê gelek qirêj in. Em tenê ji bo zarokê bila tu derî zarok neyên kuştinê, bila zarok negirîn bên kuştinê em hêviya me û daxwaziya me ji ev e. Em stranekî serî de bixwînin em ê ji dû re dîsa dest bi axaftina xwe bikin. Hevalên hêja kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Belê em ê bê ew bixwînin evî ser zaroka bila ev stran jî were. Li ber derê, li ber derê, dayik rûniştî li ber derê. Li ber derê, li ber derê, dayik rûniştî li ber derê. Xebera lorikê tune, ditirsim bê çi hat serê. Xebera lorikê tune, ditirsim bê çi hat serê. Lorî lorî berxim lorî xewa xweş li çavê morî lorî lorî berxim lorî. Lorî lorî berxim lorî xewa xweş li çavê morî lorî lorî berxim lorî. Balçum beriye bi serbeste bi şev roj nediweste Balçum beriye bi serbeste bi şev roj nediweste Xeber hat bo lorik miriye ji çoka ket beraz Xeber hat bo lorik miriye ji çoka ket beraz Lori lori berxim lori xewa xweş li çavê morî Lori lori berxim lori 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 berxim lori xewa xweş li çavê morî Lori lori berxim lori. Belê hevalên hêja destpêkirina bernameyê me ji bo em stranekî wiha bixwînin ji bo hemû zarokan, zarokên serê cîhanê. Belê hevalên hêja kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Em hêviya peyamê we ne ji bi rastî dengê me baş e ne wisa ye hevalno dengê me baş tê we. Belê dîsa ez dubare bikim hevalê ser weşanê we hemiyan re û malbata we re silav û rêz. Kerema xwe re weşana me bişopînin û parve bikin bila dengê me bike zêdetir mirova. Belê Zana TV derdora xwe belav bikin ji hevalê xwe re bêjin bila bibin endamê Zana TV bila malbata Zana TV berfireh be bila mezin be ku em bizanibin ku em jî îro televizyoneke netewî ne ku wisa ne jî em televizyoneke netewî ne bi rastî lê bila zêdetir mirov dengê me bibîse bila Zana TV nas bike. Belê hevalên hêja dîsa ez dubare bikim min vê hefteyê mêvan negirtim. Min got ez tenê dîsa bikim. Hefteyên pêşiya me gorê encamê em ê lê binêrin. Hevalê ku hebin werin ser weşanê em ê wan bînin ser weşanê. Belê pirsê we hebin dikarin bipirsin. Daxwazî we hebin dikarin bixwazin. Hej destê me tê em ê bersiv bidin em ê daxwazî we bînin cî. Belê ez dixwazim dîsa strankî din bixwim bi rastî strankî giran. Belê. Wile loy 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 Ah loy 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 Wile loy loy birindar Wile daye bare güler. Algin Ahmed gotiye êvar baş kekê delal zor spas Hecî Ataman şev baş silav û rêz mamoste Evî gelek spas Bahar Gülsol merheba mamoste êvar baş gelek gelek spas Ahmet Boztosun silav êvar baş gotiye gelek spas Nazim Ferhan ji me re gururê kirine gelek spas Heval Eno gotiye her bijî Zana TV Belê gelek spas dikim biborînin Peyamê we min nedidîtin serî de rûpel xwe nû nekiribû. Gelek spas ji bo wan peyamê we. Belê hevalên hêja dîsa dubare bikim me vê heftê kesek nebe em îro tenê ne bi rastî. Daxwazî we hebin hûn dikarin bixwazin, pirsê we hebin hûn dikarin bipirsin. Heya ji destê me were em ê daxwaziyê we cî bînin, em ê Pirsê we jî bersiv bidin bi rastî. Belê hevalên hêja kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Belê em stranekî sivik bixwînin, em her tim giran dixwînin, xemgînî dixwînin. Em stranekî vê gavê jî sivik bixwînin. Bila ev jî ji bo hemî hevalan were belê. Çayê simbil hekarî keçi xort lê digerî ew jî hevir vir kirin wek berxe gure xwarî ew jî hevir vir kirin wek berxe gure xwarî Mêzekin hemî dide Kurdistan maye bi tenê Bê tu naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Mêzekin hemî dide Kurdistan maye bi tenê Bê tu naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê. Kewê mir fêl ser te, berçelan zozanê te, mizgîn te sümbül, gel bûye mêvanê te, kewê mir fêl ser te, berçelan zozanê te, mizgîn te sümbül, gel bûye mêvanê te, mêzekin hemî dinê. Kurdistan maye bi tenê Bê diz naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Bê diz naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê. Navê te çayê sümbül Dîtina te dixwazim ji dil Avê çem û kaniyê te Derman dike dilê kul Navê te çayê sümbül Dîtina te dixwazim ji dil Avê çem û kaniyê te Derman dike dilê gul Mêzekin hemî dilê Kurdistan maye bi tenê Bê te ez naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Mêzekin hemî dilê Kurdistan maye bi tenê. Bê tu zilam bazim jiyan Dixwazim ez mirinê Bê tu zilam bazim jiyan Dixwazim ez mirinê. Belê bila carna jî şahî be newsa hevalên hêja. Ca her tim xemgînî nabe. Heval û kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Bila dengê me bigihije zêdetir mirovan. Belê her tim stran e. Em ê carna jî axaftin bikin, em ê carna jî stran bêjin, basa dîrokê bikin, basa rojevê bikin. Heya bernama me qediya. Belê. Min zanin ku ev nêzê du sal e ez li ser Zana TV weşan dikim bi rastî. Du sal na yanê hemen hemen nêzê du sal e. Xeta min e sor hemî hevalê zanin ku ziman e. Zimanê kurdî ye bi rastî. Îro hêza min nûçeyên televizyonê Wansê temaşe kirin. Diziyê dikin, dîsa diziyê dikin bi rastî. Em bêjin vêca tîpê ku di alfaba wan de tune yî, îca wan tîpa tînin. Em bêjin wek mîna qe, wek mîna xe, wek mîna we. Wan tîpa îca biryar dane gotina em bikin alfabeya xwe bila alfabeya tirkî û bi 7 tîpê din jî hene dane. Sa bêja wat bê kena ew Tirkê li cîhanê bûne yek û xwe re alfabeke nû çêdikin. Belê hevalên hêja em tiştê wiha dibînin gelek zora me diçin. Çima zora me diçin? Îro em bêjin zimanê me zimanek zaf zaf dewlemend e. Zaf ser zimanê wan re ne, zaf zimanê wan dewlemendtir e û dîrokî ye. Lê îro mixabin em koletiya zimanê wan dikin. Îro gelek Kurd hene koletiya zimanê wan dikin. Bi zimanê wan diaxivin, bi zimanê wan difikirin, zarokên xwe zimanê wan xeber didin. Ez jî dibêjim çi? Ey bê fehm, ey bê aqil. Heya tu koletiya zimanê xelqê dikî, koletiya zimanê xwe bikî. Zimanê me gelek gelek ser zimanê wan re ye. Gelek ser gelek zimanan re ye. Bi dîrok, bi naverok, gelek kevnar e, gelek têr û tijî ye bi rastî. Lê gelek bêfehm, gelek bêhiş diçin koletiya zimanê wan dikin. Koletiya zimanê beyanê dikin. Zimanê xwe dev jê berdane, wira diçin bi zimanê wan diaxivin, bi zimanê wan difikirin û zarokê xwe re ji malbata xwe re nava malbatê re bi zimanê beyanî diaxivin. Nekin evî nekin, evî nekin bi rastî. Zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê xwe biparêzin. Zimanê me tune be bawer bikin em jî tune ne. Daxwaza wan, armanca wan her tim qirkirin û xelaskirina zimanê kurdî. Ereb, Ecem, Rûmî dixwazin bi sedan sal e dixwazin zimanê kurdî tune bikin, xelas bikin. Lê zimanê kurdî hê jî li piya ye. Ewqas asîmîlasyon çêbûn, ewqas zext li ser zimanê kurdî heye, dîsa yê zimanê kurdî li piya ye. Lê mixabin îro kurd bi destê xwe zimanê xwe xelas dikin. Îro kurd bi destê xwe zimanê xwe wenda dikin. Nekin evî nekin, rica min ji we heye evî nekin. Bi zarokên xwe re kurdî biaxivin, malê xwe de kurdî biaxivin. Bi hev re kurdî biaxivin, koletiya zimanê xelkê nekin, koletiya zimanê xwe bikin. Koletiya zimanê me ji axatiya zimanê xelkê gelek gelek çêtir e. Evî bizanibin. Xwe bizanibin, xwe nas bikin. Hûn kê ne? Zimanê we çi ye? Kokê we çi ne? Hûn ji ku hatine? Hûn neviyê kê ne? Van bizanibin. Dîroka xwe bizanibin. Lêkolîn bikin. Heya heta êvarê destê we de ew telefon hene hûn pê dileyzin. Nîv saet, saetekî jî lêkolîna zimanê xwe re, dîroka xwe re, gelê xwe re bikin. Nebin kolê zimanê xelkê. Nebin xulamê zimanê xelkê. Bibin xulamê zimanê xwe. Bi zimanê xwe biaxivin. Dîsa dubare bikin. Xulamtiya zimanê mirovan ji axatiya zimanê xelkê çêtir e. Îro li ser rêyê cîhanê tu dinerî hinek gel hene milyonkî jî bile tune ne lê tenê bi zimanê xwe diaxivin. Serî de bi zimanê xwe diaxivin. Zimanê xwe derkevin. Ê lê em 60-70 milyon Kurd hene. Ya em aşiqê zimanê xelqê ne. Em xulamê zimanê xelqê ne. Zimanekî xweş, zimanekî dewlemend, zimanê me hî em îro koleke zimanê xelqê ne. Banga min hemî Kurd e heye. Rica min ji we heye. Zimanê xwe xwedî derkevin. Zimanê xwe biaxivin. Zimanê xwe bêjin, zimanê xwe binivîsin. Bi zarokê xwe re zimanê xwe biaxivin. Belê. Peyamek bi vî ve bixwînim min li ser stranê dibêjim. Metin Özkan gotiye heval Edîp qurbana dengê te gotiye te û mamoste Qedrî Zana bi hevala re te serkeftin gotiye û silav û rêz gotiye gelek spas hevala Aysel Baytekin gotiye weşan xweş heval Edîp belê hevala Hecî Ataman ji me re gul û gulê xwe rê kiriye gelek gelek spas dikim. Hevalno pirsgirêk heye di înternetê de em bêjin qerisandin an jî qutbûna deng heye an tune. Ez dibêm qey tişkî wisa heye pirsgirêkek wisa heye. Belê Kekê Metin Özkan belê mamoste ez ê baş nabînim ez bixwînim ser vira. Belê belê. Di fuara pirtûkan de roja îmza ya mamoste Metin Özkan heye pirtûka wî. Di vir de hinkî em bêjin ekran piçûk e ez dîrokê nabînim bi rastî. Di vir de lê binêrim belê dehê îlonê de ez bawerim belê 19ê îlonê de roja pêncşemê saet 6an de li qada Zekî Daliyê belê roja îmza pirtûka mamoste Metin Özkan e belê serkeftin mamoste tu her hebî her bêjî. Gelek spas hevalê Hecî Ataman gotiye deng baş e belê. Em stranekî din bixwînin, em çi bixwînin, em çi bêjin. Heval em stranekî dengbêjî bixwînin. Belê em stranekî dengbêjî bixwînin. Were wilo lo wilo lo wilo lo wilo lo wilo lo wilo lo lo wilo lo wilo lo wilo lo wilo lo Were wilo lo wilo. Wilo baba beni germele germisane Wilo keko beni germele germisane Deme çadru kıymeti bame adoledane Gire xalkabet xufe veydane Herçe gava serseri bame adod bu xelaya beda Ere bre ore gata çaran sore aşirate Ana vel aşir aşire Kürdistan'e Vere neminem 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 Vere neminem ahlul dünyayı. lo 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 Were lo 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 Were lo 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 Were lo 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 Were lo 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 Bebe babe dostları bozeki yektaye Velekeke dostları bozeki yektaye Bozlu babe adoda demir kana baye Babe ado kete peşe eskeri Rome şerdike Şibona xiretuna Musa kurdaye. Neminem, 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 neminem. Vere neminem mahmur dünyayı. ولد به بشنا باب دوز رو بشتای دوکه ولا بشنا که دوز رو بشتای دوکه ولل سر باب دو داد باب فنانی تایا به دوکه Ve bezne kuleki derveki beri bedena bave adodane Bedina vi hoş meri kure gedare tahtı çoke. Vere nemine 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 nemine. Vere nemine mahmur dünyayı. Belê bila ha dengbêjî be carekê mesele çêbin biborînin lêborînê dixwazim. Belê gelek gelek spas. Welê hêja kerema xwe re weşana me bişopînin û parve bikin. Bila dengê me zêdetir bilind be belê. Em dîsa strankî sivik bixwînin. Zanê em çi bixwînin? Daxwazî hebin bixwazin em bixwînin. Belê. Em ê sivik bixwînin. Aman aman, aman aman. Kopyam kuştun avetin çaman. Aman aman, aman aman. Terkan kuştun avetin çaman. Gelo evkiye şüvedateye çmeşrekneye veki rahane. Nalı rahane güla bahçede Aslı ve persi ji Kürdistanê Nalı rahane güla bahçede Aslı ve persi ji Kürdistanê Çayê gundê me berf û baranê, çayê gundê me berf û baranê, xortê min kuştin kondê royanê, çayê gundê me berf û baranê, xortê min kuştin kondê royanê. Gelo ew kî ye ji wê datê ye, çi jinek lê ye wekî rihane. Navê rihane gula baxçane, eslê wê pirsê ji Kurdistanê. Navê rihane gula baxçane, eslê wê pirsê ji Kurdistanê, ji Kurdistanê. Belê em ê canê giran bixwînin, canê sivik bixwînin. Belê hevalan nava hev de hatiye. Hevalê Hacet ma gotiye deng baş tê. Belê gelek spas. Gotiye can can her bijî zor spas. Me kekê Metin Özkan dîsa silav pir hevala şandiye. Mamoste Menderes İnanç bi xêr hatiye gotiye dest dilê te sax be Elîf can zor zor spas mamoste mala te ava. Hevalê Alî Çalış gotiye zanatî weşan xweş birêz Elîf gelek gelek spas. Hevalê Alî Çalış mala te ava. Heval û kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Belê em dîsa stranekî bixwînin. Ez bi tenê me bi axaftin jî tenê jî bi rastî jî nabe em bêjin îro ser hinek mijara me axaftin kir bi rastî jî hêja dîsa min dubare kir xeta min sor ziman e ser ziman me hinek axaftin kir. Hevalê ku pirsê wan em dikarin pirsin em bersiv jî bidin. Em ê dîsa stranekî bixwînin dû re em ê dîsa berdewam. Nexwatir ji te nexwast ez diçim ser çiyan tu ji min nexeyde dayika dil şewat hevalên tev çûne ez ma ber dîwara gaznane bineke ez ma me gerîna. Dilê min Zagros e digerim ser sîpan ez bûme teyrê baz difirim ser welat gere şehîd bibim daykê tu serfiraz li dû min tu negirî bigre govendîna. Dilê min Zagros e digerim ser sîpan ez bûme teyrê baz difirim ser welat gere şehîd bibim daykê tu serfiraz li dû min tu negirî bigre govendîna. Dûr ketim dayika min hêstane barîne ji bo derman bikim dilê te birîne azadiyê dilim ji bo te miskîne gaznale bineke ez bûme gerîna. Dûr ketim dayika min hêstane barîne. Ji bo derman bikin dilê te yî birîne, azadiyê dîne. Ji bo te bişkîne dil û min tu negirî, bigre govendîna. Dilê min zagose, digerim ser sîpan, ez bûme teyrê baz, difirim ser welat, gele şehîd bibim, dayikê tu serfiraz, dil û min tu negirî, bigre govendîna. Dilê min zagose, digerim ser sîpan, ez bûme teyrê baz, difirim ser welat, gere şehîd bibim, dayikê tu serfiraz, dil û min tu negirî, bigre govendîna. Belê hevalên hêja, kerema xwe re weşana me parve kin û bişopînin. Belê. Erê ez tenê me her tim stranekî dibêjim, axaftin jî dikim. Cana kêmasî çêdibe biborînin. Dîsa ez dubare bikim, ez cana dinêrim bi rastî gelek gelek Kurd bi zarokê xwe re, mala xwe de bi zimanê xwe niaxivin, koletiya zimanê beyanê dikin, koletiya zimanê xelkê dikin. Ev ji min gelek xemgîn dike bi rastî. Dîsa ez dibêjim rica min heye, banga min hemî Kurde heye. Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bêjin, bi Kurdî bistirên. Bila stranê we, helbestê we, fikr û ramanê we bi Kurdî be. Bila bi zimanê we be, bila bi zimanê dayikê be. Bi qey dîtiye îro em bêjin ji wan yekî gotiye bi Kurdî axiviye an jî gotiye bila Kurdî jî hebe, bila zimanê Kurdî jî hebe, tîne nefsa wan nabêjin. Lê em her tim koletiya zimanê wan dikin. Ev jî dilê me diêşîne. Bi rastî ev jî dilê me diêşîne. Koletiya zimanê kesî nekin. Zimanê xwe biaxivin, zimanê xwe xwedî derkevin hevalno. Belê, belê, em çi bixwînin, em çi bixwînin, em çi bixwînin. Em were li ser stran bixwînin. Belê, heval Kemal Er gotiye weşan baş, hunermendê Edîb silav û rêz, temaşevanê hêja zor zor spas. Hevalê Hacı Ataman çapkê xwe rêkiriye, hevalê Emre serkeftin gotiye ji we re gelek gelek spas. Belê em stranekî bixwînin dîsa bi rastî hêkî pirka min ziha bû. Biborînin. Em stranekî çawa bixwînin? Em evînî bixwînin, em şoreşê bixwînin. Belê. Bi rastî min jî biryar neda ez çi bixwînim. Em stranekî dîsa sivik bixwînin. An jî giranî jî em dikarin bixwînin. Bi rastî min biryar neda hinkî îro jî ez lêborîna xwe dixwazim. Ez hinkî îro jî karê min zêde giran bû, ez hinkî westiya me. Ez niha stran zora bêjim nayên bîra min û bawer dikin. Ez heval û dizanin ez repertuarê nanêrim. Îcar carna jî hewceyek bi me lê binêre bi rastî. Stran ez kêjan stran pir in bi rastî ez min biryar neda ez kîjan stranê ji we re bixwînim. Ez ê vê stranê ji we re bixwînim, ez ê vê stranê gelek hez dikim. Demeke dirêj e ji qe min negotiye ev stran. Ez vê strana xwe xweş we re bixwînim. Belê, bila stran ji bo hemê hevala were. Serî rake dayka min tu binêre dilê min hesreta çend sala ye îro bû mêvanê min. Serî rake dayka min tu binêre dilê min hesreta çend sala ye îro bû mêvanê min. Ê dayê dayikê canê dayê wez bi qurbanê serî rake û binêre lare mante mêvanê serî rake û binêre lare mante mêvanê. Hasreta çend sala ye hêviya dîtina te ye Hasreta çend sala ye hêviya dîtina te ye Çavkare min rêya te dilê min benda te ye Çavkare min rêya te dilê min benda te ye Lê dayê dayikê canê dayê wez bi qurbanê Serî rake û binêre lare mante mêvanê Serî rake û binêre lare mante mêvanê. Hêviya dîtina te ye, hêviya gelê me ye, evîna dilê te ye, hêviya gelê me ye. Tîrêjek ji rojê ye, ronî darêka me ye. Tîrêjek ji rojê ye, ronî darêka me ye. Lê dayê dayikê canê, dayê wez bi qurbanê, serî rake û binêre, lare mante mêvanê. Lê dayê dayikê canê, dayê wez bi qurbanê, serî rake û binêre, lare mante mêvanê. Serî rake û binêre, lare mante mêvanê. Belê hevalno biborin carna şaşitî çêdibe ku me stranek jî em bêjin sal navber bixê nexwîne. Bi rastî meriv hêkî gotinê wî ji bîr ve dike. Me jî demek dirêj ev stran nexwendibû bi rastî. Hinkî em bêjin di rîtimê de zêde zû diçû. Em li serî de da sekinandinê biborin ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Erê erê belê hevalên hêja. Daxwazê we hebe bixwazin em bînin cî bi rastî jî Belê hevalê Kemal gotiye deng û dilê te sax be. Gelek gelek spas dîsa ca lêborîna dixwazim. Ez hinekî bi rastî ha westiyayî me dengê min va ji ber vî kirş e. Ji ber wî jî ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Belê hevalên hêja ez dîsa dubare bikim navê hefteyê nêvan hinedan. Gorê em bêjin derfeta û. Gorî encamê em bêjin hewa ku bixwazin em ê wan bidin ser weşanê. Kerema xwe re weşana me parve bikin û bişopînin. Ez li bêhna xwe bêjim gelekî kêm tevlêbûn heye bi rastî. Heval çend tane heval hûn gelek spas. Mala we sax be gelek gelek spas ku dîsa me tenê nahêlin. Belê heval Arîn gotiye êvar baş weşan xweş deng û dilê te sax be gelek spas. Hevalê Eno gotiye stranek ji me xwestiye heval em zêde van stranê wiha em bêjin nikarin bi rastî bînin ser ziman. Em lêborîna xwe dixwazin. Em îro em bêjin rewşeke ne baş danin. Ser me her tim zext hene û em her tim çawa bêjin her tim li ber çav in, her tim me dibînin û ji ber wî jî em zêde stranê em bêjin wiha radîkal dibêjin. Em nikarin bixwînin. Em lêborîna xwe dixwazin hevalê Eno. Belê belê. Em ê dîsa stranekî bixwînin bila îcar ev strana me giran be an bi sivik be. Belê em stranekî dîsa sivik bixwînin dixwazin an jî giran çawa em dixwazin em wisa bixwînin. Bi rastî ez wiha bêjim ez naxwazim zanim belkî jî stranê zêde sivik ez naxwînim. Ez her tim aliyê stranê giran danim. Em bêjin her tim stranê sivik em bixwînin wekî mîna em bêjin çawa dawetekê stranê dawete jî. Ez zêde bi rastî hez nakim bixwînim. Ez stranekî giran bixwînim. Ez vê strana hanê bidim ser ziman bi rastî. Belê. Were salê, were salê, Dawırsızê bêbextê xirabmalê, Ji xelqê re bareke bi sorgule bi rengînê, Ji min evdalê Xwedê re payîzekî zor zayê. Were salê, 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 salê. Oğursuzê bêbextê xirabmalê. Wele ez neka û van salê xerîba xovanê emrê bixwanê. Were salê, were salê, Oğursuzê bêbextê xirabmalê. De kul û girda bikeve mala xayîn û bêbextê vê dinyayê. Hele çawa destê bi qut kirin ji heval û ji hogira. Ez bûme benîştê li ser zimana kurê serê çol û çiya û halê bi keniya. Were salê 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 Oversizê bêxwalê xirabxwalê Were ez nikam wa salê xerîbê Emrê bixwalê Ji xelqê re bareke bi sor gule bi rengîne Ji bin erdalê Xwedê re pîre payîzê zivistanê Were salê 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 Oxirsizê bêbextê xirabxwalê Wele ez nekar bû salê xerîba xwe emrê bixwalê. Belê bi rastî ez ê vê stranê cara yekem bixwînim, nû bixwînim belê. Belê hevalên hêja. Em stranekî dersivik bixwînin, em ê ja xwatir bixwazin bi rastî. Belê em qe li vir nanêrin, em stranekî bixwînin, em ê ja dûra xwatir bixwazin. Belê got hevalê Kemal gotiye ji kerema xwe re were canê karî bêje. Bi rastî ew stran ez dizanim lê gotinê hemû ez nizanim, ez lêborîna xwe dixwazim gelek biborîne. Ez ê stranekî din bixwînim bila ev jî ji bo hemî Kurdê xwe xîret were. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat ji me re ruh û can e, Kurd hemî biran e. Welatê me Kurdistan e, cî meskenê me Kurdan e, welat ji me re ruh û can e, Kurd hemî biran e. Cî meskenê me Kurdan e, temam bağ e û bostan e, welat gulî gulistan e, Kurd hemî biran e. Cî meskenê me Kurdan e, temam bağ e û bostan e, welat gulî gulistan e, Kurd hemî biran e. Kurdistana me zînet e, temam qedir û qîmet e, ciwatê wî pir hurmet e, welatê me cennet e. Kurdistana me zeynet e, temam qedir û qîmet e, ciwatê wê pir hurmet e, welatê me cennet e. Welatê me pir şirîn e, min got çîmen û zerîn e, Facebookê wê tev cewîn e, eslê xwe neanîn e. Welatê me pir şirîn e, min got çîmen û zerîn e, Facebookê wê tev cewîn e, eslê xwe neanîn e. Belê hevalên hêja, belê gelek spas dikim hevalê ku em tenê nehêline, gelek gelek spas. Mala we hemiya ava her hebin her bêjin. Belê me vê hefteyê mêvan hilnedan em tenê me kir. Hinê heval peyam dişînin dana peyama nabînin ez dîsa dubare tune dê bo dixwazim ji ber pirsgirêka înternetê. Em peyamê hine hevalan nabînin, em ji ber jî lêborîna xwe dixwazin ji wan hevalan jî. Belê hevalên hêja, hevalê ku em vê hefteyê dîsa tenê nehiştin, gelek gelek spas mala we ava hûn her hebin hûn her bêjin. Ez ji vir heya ku derekî ku derê kurdekî xwedî xîret hebe heya wê derê ez silavê xwe ji wan ji mal wan re û malbata wan re dişînim yek û yek wan silav rêz dikim. Hevalê ser weşanê gelek gelek spas dikim wan tenê nehiştin silav û ji we malbata we re. Hevalên hêja heta hefteyeke din heta bernameke din em dîsa hatin bername dawiya bernama xwe em ê dîsa bi hev re bin. Eger ku pirsgirêk çênebe an jî astengîk çênebe em ê hefteya pêşiya me dîsa bi hev re bin. Heya hefteyeke din heta bernameke din xwe baş binihêrin. Mala we ava ku em tenê nehiştin bi xatirê we êvar baş.